A. Çarçovea têgînî Danasîna du têgînên bingehîn çand û şaristanî bi sedema têkiliya wan a bimjara me re û analîzkirina wan ji bo xwezaya civakî dikare pêşî li me veke û em pê berxwe bibînin. Mirov dikare têgînên din jî pişt re li pê hev tarîf bike. 1. Çand Em bi awayekî giştî dikarin çandê weke yekparebûna tevahiya manedan û avahiyên civaka mirov di pêvajoya dîrokî de pêk anîye bidin naskirin. Em avahiyên pêk hatine weke tevahiya saziyên li veguherînê vekirîne didin naskirin û manedanan jî dikarin weke asta naverok an jî manedanê ya bihevre ya saziyên vediguherin ên dewlemend û cûr bi cûr bidin naskirin. Em bi teşbîhekê dikarin baştir bidin naskirin. Mirov avabûnê dikare weke çarçoveya berbiçav a avahiya maddî û maneyê jî weke qanûna wê ya bi fikir, bi his, naveroka berbiçav a çarçoveyê û ya wê dilebitîne diyar bike. Em dikarin bibêjin em li vir nêzî têgînên Hegel ên xweza û gehîstê bûne. Nexasim mirov dikare bibêje maneya Hegel 200 sal berê li van têgînan bar kiriye û naveroka danasîna wî ya van têgînan bi pêşketinên zanistî yê pişt re dewlemendtir bûye. Di çarçoveyeke teng de jî têgîna çandê tê tarîf kirin. Em li vir hew didin çandê zêdetir weke mane qanûna avahiyê û zindîtiyê diyar bikin. Wexta em behsa civakê dikin, em di çarçoveyeke teng de çandê weke cîhana maneyê ya civakê qanûna wê ya exlaq, zihniyet, huner û zanista wê tarîf dikin. Di vê çarçoveya teng de saziyên polîtîk, ekonomîk û civakî têne yekkirin û di çarçoveyeke berfireh de danasîna giştî ya çandê tê kirin. Ango li ser vî bingehî weke naverok û sazî maneya xwe hebe mirov dikare weke hebûn behsa civakê bixwe bike. Eger bi tenê behsa civaka sazî yan jî manedayî were kirin, têra xwe mirov pê dixape. Civakeke taybet têra xwe gihîştiba asa sazîbûn û manedanê dikare weke hebûn bibe xwedî nasname û bê binavkirin. Bi tenê behsa civaka manedan an jî sazîbûnê were kirin û di nava civakên bi vî rengî de fikirîna li jiyaneke mirovane çawa de tevahiya civakên dîrokê de hatiye gotin wê weke şaşî ji rêderketin, bê exlaqî û kirêtî were qebûl kirin û mehkûm kirin. Piştî ku civakek ji aliyê sazîbûnê ve were belavkirin, mirov êdî nikare behsa maneya wê û çanda wê ya teng bike. Di rewşeke wisa de sazî weke taseke avê ya tijîye. Piştî ku tas şikiya, eşkereye ku mirov nikare behsa avê bike. Eger mirov behs bike jî, ew av êdî ne ji bo xwediyê tasê, ji bo erdên din an jî xwediyên qabên din herikiye û bûye hêmaneke jiyanê. Encama ji destana zihniyet, estetik û maneya civakî bêhtir xeternak e. Di rewşeke wisa de mirov dikare behsa rewşa zindiyên serê wan hatine firandin û bi tenê di cihê xwe de diperpitin bike. Civakeke cîhana xwe ya estetik û zihniyetê ji dest dayî dişibe berateyekê ku ji rezînê re bi awayekî hovane ji parçebûn û xwarinê re hatiye terikandin. Ango ji bo mirov civakeke weke çand bide naskirin, şert e ku mirov ji sedî sed wê di nava yekparebûna manedan û sazîbûnê de binirxîne. Di vê mijarê de mînaka herî berbiçav rastiya civaka Kurd e ku gelekî dramatîk pêk tê. Ji ber ku hem ji aliyê sazîbûnê hem jî ji aliyê ji destana zihniyet û manedanê ve gelekî hûrhûrî parçe bûye, mirov dikare civaka Kurd weke civaka ji aliyê çandî ve hatiye qirkirin bide naskirin.